Kazım Ertaş 85 saliye xelk bajarî Dersîmeyê bi salan li bajarê Şirnexê jiyaye vêga li Amedê di xaniyekê de dijî. Odeyeka xwe kiriye muzexaneyên kel û peleyên dîrokî. Salmezînê Kurd bi salan diyariyên ku ji aliyê heval dost û hogurên wî ve jê re hatine diyarîkirin komkiriye li odeya xwe wekî pêşengeyekî xemlandiye. Zilamê Kurd her roj li odeya xwe rûdine li kel û pelên xwe dinere û dikeve xeyalan. Armanca xwe jî wisa tîne ziman û dibêje her alavek bîranînek e, her alavek mirovek e. Ji bo vê yekê jî ne tên firotin ne jî tên avêtin. Ev tişmiştane hemîk mi cizîrê hindik ne hindik vikayne hindik jî arkadaşım ra şişandine vê derê fakat me hewas kir zanî ez xwedbûn ya nikay kîkçe de min naviyan yazmış ki tarixê wan yazmış ki tarixê de ensim da pêşejî da gotiye me ez dikim müze müze hala gitiye û pêş 6 tane devletan jatin va müze olarak resmesmê wana kişand. Li müzexaneyê odeya Kazım Ertaş'te mirov her cureyên kel û pel dikare bibîne. Li ser her diyariyê jî mirov dikare tarîx û navan bibîne. Lewra navê wan kesên ku diyarî dane wî nivîsandiye. Her wiha tarîxa salên diyariyê jî nivîsandiye. Gelek müzexaneyên Tirkiye daxwaz jê kirine ku kel û pelên kevnar bi destaziyên fermî. Lêbelê wî ne xwestiye bide. Lewra dibêje van kel û pel jiyana min temsîl dikin. Ki çabanyanı medgit naviyan da nefisandın. Bu tarih evan da hafta bu şekilde ve oda nikah şöyle böyle nezika 500-600 tane adet tane tek yani. Valla bana nadım kesyanji. Az merim çünkü zaten 2 tane kuremana. Nikah İstanbul'a ikisi İzmir'e. Abi zaten malı ona. Kaçkımız nikah Almanya'ya. Kaçkımız Cizre Hanibane Halşan'dan nikah Çek Kayseri'ye. Malı ona aşağı yevana teşkime yani ve mirası oradan mini. Fakat ajda peşini çekim beka alakam peta. Merimse alakam da teşkine. Dünya var ya kim mürçüz tare yani dünya kesrana mı? Xwediyê kel û pelan amaje dike ku ji welatên derve gelek serdana wî kirine û jê re diyarî anîne. Serokkomarê berê ên Tirkiye Süleyman Demirel jî diyariyekî daye wî. Her wiha xelkên ku ji Herêma Kurdistanê serdana wî kirine jî jê re sûretê serokê Nemir Mele Mustefe Berzanî anîne û diyarî kirine. Kazım Ertaş deriyê müzexaneya xwe ji bo serdana her kesî vekirî hiştiye û dibêje kî serdana Amedê bike bila bên mala min.